Bi ardê kewarê û bi ava newalê em ê bixwin heya buharê. E. Ardê kewarê. Belê. Û ava û ava newalê. Em ê bixwin heta buharê. Belê. Heya buharê. Ê belê apê te ser bêje. A a ev tiştana anha berê hebûn vana tune bûn. Berê xelkê kewar ji wan hebû kewarê mezin çê dikirin. Kewarê mezin ji heriyê çê dikirin. Tedî berê kewar mewar tune bû. Zadê xwe nifqê xwe tê xistanayê. Îca kewar çê dikirin. Kewar bi heriyê çê dikirin. Abînî mezin bûn. Îca nifqê xwe giş vera kewara didan. Gelmê xwe, nifqê xwe, mûna xwe. Bera gelmê xwe bera kewara didan. Îca kewara wan tarî nedihat. Gelek zad dixwar. Mesela belkî 10-15 çewar nifqê nifqê salê diçû wê kewarê. Îca ji kewara xwe zadê xwe dixwarin meh bi meh arvanê xwe dihêran heta dibû buhar. Heta buharê germê kewarê xelas nedibû. Arvanê wan xelas nedibû. Dibû buhar jî xelas nedibû. Heya zadê nuh derketaya. Nima heya zadê nuh derdiket. Nifqê xwe datanîn û ava newalê jî ava newala xelas nabe. Newal baran dihat û newal daîm avgîr av digirtin û ava newala pir bû. Xelas nedibû. Ne ava newala xelas bû û ne ardê kewarê xelas bû. Ana gotina kewarê tît ême timî ser kewarê mêşa dibêjin. Demek ew kewarê çê dikirin yanî Enana kewar hebû kewarê nifqe çê dikirin ne kewarê ne kewarê mêşa. Belê kewarê mêşa biçûk in kewarê ew mêş diketêne biçûk in avana ne kewar çê dikirin kewarê meheriyê çê dikirin mezin çê dikirin. Wek hema kê bû gelek zad diçûyê şixulê yani şixulê şixulê nehdeh çewal zad diçûyê. Nifqê xwe kamil didane, nifqê salê diçûyê. Kewarê wan mezin bûn.